الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وفقها في الدين، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Em berdewam in di dersên fiqhê de û em gihiştine Babul Udhiye, babeta dehiyê, babeta qurbanê. Gurandina dehiye şeîrekî îslamî ye û me'na gotina şeîrekî îslamî ye yanî îbadeteke, sembolekî musulmantî ye. Jê zêdetir î'tîbar dibe ji meztirîn îbadet û sembolên musulmantiyê. Ji ber ku îşaret e ji îstîslama mirovê musulman ji emrê Xwedê Teala re û meşa li ser sunneta Hezretê Îbrahîm demê ku emrê Xwedê Teala pêk anî ku heywanekî ser jê bike qurban ji bedêla kurê xwe Îsmaîl silavê Xwedê li wa bê. We vê me'nê jî em ji hedîsa Pêxember eleyhi selatu weselam digirin. Hedîsa ku Zeyd ibn Erqem Xwedê Teala jê razî bê rîwayet dike, dibê em li civata Pêxember bûn eleyhi selatu weselam. Sehabiye pirsek ji Pêxember eleyhi selatu weselam kirin. Gotin ya Resûlê Xwedê, ma hâzihil adâhî? Çi mesela va qurbaniye ye? Çi fêda me tê de heye? Çi me'ne tê de heye? Te Pêxember eleyhi selatu weselam bersiva wa daye gotiye, Sunnetu ebîkum Îbrahîm. Evna sunneta bavê we Îbrahîmul Xelîl e, silavê Xwedê li ser. Sehabiye pirseke dî ji Pêxember eleyhi selatu weselam kirin. Gotin ya Resûlê Xwedê, fema lena fîha, fêda me tê de çi ye? Pêxember eleyhi selatu weselam bersiva wa daye gotiye, bi kulli şe'retin hesene. Her mûkî ji vî heywanê ku win digurênin xêrekî we tê de heye. Sehabiye rabûwe pirseke dî kirine zêdetir. Gotine ya Resûlê Xwedê fesûfû û hiriya wêne. Pêxember eleyhi selatu weselam bersiv daye gotiye, bi kulli şe'retin mine's-sûfi hesene. Her mûkî ji vê hiriya heywanê ku win digurênin xêrekî we tê de heye. Fe ev dehiyê ku têne gurandin, ev qurbaniyên ku têne gurandin di roja cejnê de, sunneteke ji sunneta Pêxember eleyhi selatu weselam, çawa ku sunneteke ji sunneta bavê me Îbrahîmul Xelîl silavê Xwedê li ser. We gotina udhiye navê wî heywanê ku tê serjêkirin. Ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala di eyyamê di rojên qurbaniyê de. Ji ber gor wek goyê bi me re derbas bibe, rojên gurandina dihiya, qurbanê, rojine taybet in û xîlafekî fuqeha jî tê de heye min ênine ziman. Fe gotina udhiye naveke ji wî heywanê ku tê gurandin ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala di rojên gurandinê de bi şert û mercên taybetî ku fuqeha a behs kirine. Navê wêna bi komkirin cem'a wêna jê re tê gotin adahî, mufredê wêna udhiye, cem'a wana adahî. Miqabilê wêna mudahî heye. Mudahî ew kesê ku nêta qurbanê aniye, ew yanî xudanê wê heywana ku wê bigurênê, ew ê ku nêta gurandinê lê aniye jê re tê gotin mudahî. Ema heywan jê re tê gotin udhiye. Ev îbadet, îbadeta qurbanê, îbadeta udhiyê, sala diduwa ji hicreta Pêxember eleyhi selatu weselam teşrî bûwe. Wekî gelek îbadetên Îslamê, wekî zekatê, wekî salarlimêja cejnê, ev heme di sala diduwa ji hicreta Pêxember eleyhi selatu weselam de hatine teşrîkirin. Wa ev îbadeta udhiye, îbadeta qurbanê gelek delîl hem di Qur'ana pîroz de û hem di sunneta pêxember de eleyhi selatu weselam de hatine. Ji Qur'ana pîroz qewlê Xwedê Teala feselli li rabbike wenher. Ev ne ayetek e, cuz'ek e, ayetek e ji sûretê El-Kewther. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'taynakel kewther. Feselli li rabbike wenher. Inne şani'eke huwel ebter. Inna a'taynakel kewther. Ya Muhammed, silavê Xwedê li ser. Ya Muhammed, me ew çem, me ew ava di pîroz di hindir wê beheştê de ku navê wî ne ava Kewtherê ye, çemê Kewtherê ye, me daye te, ew ava ku mirovek jê Qurtekê vexwê nematî dibê me diyarî daye te, Feselli li rabbike wenher, roja eyda haciye, roja eyda qurbanê, roja eyda adhayê li mêja bike û heywana ser jê bike. Inne şani'eke huwel ebter. Ew kesên ku kêmasiyê têne ser te, ew kesên ku eybê ji te re çêdikin, ku zarokê te nînin, nesla te qutbirî ye, ew in ew kesên ku wê nesla we ê qutkirin, ew in ew kesên ku navê wana ji dinyayê wê ê qutbirîn û tî ya Muhammed ê ku navî wîna wê berdewam bê heta roja qiyametê selat û selam ser pêxemberê me Muhammed eleyhi selatu weselam. Delîlê wê jî di sunneta pêxember de eleyhi selatu weselam delîlekî emelî yanî fiîlî yanî praktîk yanî pêxember eleyhi selatu weselam bi xwe kiriye. Çawa hedîsa ku Ebû Hureyre rîwayet dike ku pêxember eleyhi selatu weselam ضحى بكبشين سمينين عظيمين أملحين أقرنين. Dibê pêxember eleyhi selatu weselam di roja eyda qurbanê de, di roja eyda haciye de di beran gurandine. Ew her du beran semîneyn yanî qelew bû di aliyê goştê xwe de. Ezîmeyn hestûwê wana gir bû. Emleheyn di mane jê têne fêmkirin. Emleheyn bi mena ku hemî spî bû. Yan jî spîbûnekî ku hinek reşayî tê de bû. Aqraneyn di striyê wêna hebûn. Pêxember aleyhi selatu weselam yek ji wana gurandiye û gotiye, Bismillahî wellahu ekber, Allahümme hâzâ an Muhammedin we âli Muhammed. Ya Rabbî, yek Pêxember aleyhi selatu weselam beranek gurand û got, Ya Rabbî, nêta xwe lê anî, Ya Rabbî, evna ji bedêla Muhammed û malbata wî ye. Ê di duwa gurandiye, Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye, Bismillahî wellahu ekber, Allahümme hâzâ an Muhammedin we ummetihî mimmen şehide leke bittewhîdî we şehide liye bilbelag. Ya Rabbî, ev heywanê ku vêce ê di duwa Pêxember aleyhî selatu weselam ser jê kiriye, ev na ji bedêla min ve ye we ji bedêla ummeta min her kesî ku îman anî bi te ku la îlahe îlla ente we şehdebûn ji min re anî Ku min de'wa Îslamê, de'wa la îlahe îllallah teblîga xelkê kiriye. Fe evna hedîsekî fî'lî em jê re dibêjin, yanî Pêxember eleyhî selatû weselam bi xwe rabûwe we heywan ser jê kiriye. Fe evna îşareteke, delîleke ku evna sunneteke, şeîreke, simboleke di hindir wê musulmantiyê de. Delîlekî dî ku çawa Pêxember eleyhî selatû weselam em dehf didan bal vê sunneta hana ku em vê xêra hana bikin. Hedîsa ku diya me Aîşe Xwedê Teala jê razî bê rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Ma amele ademiyun min amelin yewmen nehrî ehebbu îlellahi min îraqetî dem. Mirovekî musulman karekî baş neyne ku roja cejnê, cejna qurbanê ku gelekî bi qîmet e, bi qedr e li cem Xwedê Teala wek herikandina xwîna heywanekî. Pêxember aleyhî selatû weselam berdewam dike dibê we înneha lete'tî yewmel qiyameti bi qurûnîha we eş'arîha we ezlafîha Roja qiyametê ev heywanê ku we serjê kir roja qiyametê wê ê bi striyê xwe bi wê pirç û pora xwe we ezlafîha yanî bi neynûkê xwe bi lingê xwe we înne deme le yeqe'u minallahi bimekanin qeble en yeqe'e minel erdî fetîbû bîha nefse ew heywanê ku hûn ser jê dikin ew xwîna ku tê herikandin li nuqta xwînê ya yekem Xwedê Teala qebûl dike berî ku ew nuqta xwînê bigihê erdê febere nefsa we pê xweş bê wextê ku hûn vê qenciyê dikin, wextê ku hûn vê îbadetê dikin. Ev delaîl in hem ji ayeta Qur'ana pîroz hem ji sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam li ser vê şeîreta hana, li ser vê îbadeta qurbanê, li ser vê simbolê di hindir wê ola musulmantiyê de. Di dersa îro de ez ê behsa çend xala bikim. Çend xalên dî dimênin, bi taybet xalên ku girêdayî ne ka em çi heywanî bigurênin û ka şert û mercê wî heywanî çi ne, ew na wê tecîl bibin înşaellahu we teala heta dersekî dî. Dersa îro em ê çend xala bên ne ziman. Xala yekem, ev îbadeta ku me behsa wê kir, Wilo xêra wêna heye, wilo fedlê wêna li cem Xwedê Teala heye. Pêxember eleyhî selatû weselam kir û sunneteke ji sunnetên bavê me Îbrahîmul Xelîl. Hukmê wê vêce çi ye? Ev îbadeta hana hukmê wêna di musulmantiyê de çi ye? Fuqehaê me, fuqehaên sunniye xîlaf ketiye nabeyna wa de. Di nabeyna du qewla de qewlekî ku dibêjê hukmê wêna sunnetekî muekked e we qewlê di duwa dibêjê wacib e li ser wî însanê ku îmkanatî wîna hene. Qewlê ewil ew kesên ku dibêjin ku sunnetekî muekked e, bi me'na tiştekî gelekî baş e ku mirovê musulman bike, welakin eger nekir ne gunehkar e û eger kir xudan xêrekî gelekî mezin e, evna qewlê cumhûrê fuqehaa ye. Ev fuqeha kî ne? Qewlê mezhebê Malikî ye we qewlê mezhebê Şafiî ye we qewlê mezhebê Henbelî ye we qewlê mezhebê Zahirî ye we rîwayeteke ji qewlê Ebû Yûsif di hêndur wê mezhebê Henefî de. Ebû Yûsif sahibê Ebû Henîfa ye, tilmîzê Ebû Henîfa ye, ew jî weke qewlê hemû fuqehaa dibêjê ku ev îbadeta qurbanê, ev îbadeta udhiye sunnetekî muekked e, emelekî gelekî baş e, ew kesê ku bikê xudan xêrekî mezin e, welakin kesê ku nekê ne xudan guneh e. Delîlê wa jî di vir de hedîsa Pêxember eleyhi selatû weselam. Demê ku Pêxember eleyhi selatû weselam dibêjê, Îza dexeletil eşru, eger ev deh rojên destpêka meha Zulhicce derbas bûn, ji ber ku cejna Qurbanê yanî roja cejnê roja deha ye ji meha Zulhicce, roja neha ji meha Zulhicce roja Erefatê ye, roja deha roja cejnê ye. Fe Pêxember eleyhi selatû weselam dibêjê, Îza dexeletil eşru we arade ehedukum en yudahhî. Eger ev deh rojên destpêka meha Zulhicce derbas bûn û yekî ji we xwest ku qurbanekê ser jê bike, fela yemesse min şe'rihi we beşerihi şey'a. Bere tiştekî ji miwê serê xwe yan ji miwê laşê xwe yan ji neynûkê xwe bere nequsênê. Wecihê delaletê li cem cumhûrê fuqehaa ku jê fêmkirine ku hukmê udhiye sunnet e û ne wacib e, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Wa arade ehedukum en yudahhî û yekî ji we xwest ku qurbanekê ser jê bike. Dêmek însanekî dî heye nexwestiye. Ferxutê got Pêxember eleyhî selatû weselam emr girêda bi îrada însan eger yekî ji we xwest ev na îşaret e, ev na elamet e ku ev îbadeta hana ne wacib e bi delîl însanekî dî heye nexwestiye. Qewlê di duwa qewlê mezhebê Henefî ye ku dibêjin udhiye wacib e salane li ser wî însanê ku îmkan û qudratî wî nay maddî hebin jê tê xwestin wacib e gunehkar e eger ev însanê hene qurbanê ser jê nekê. Delîlê wa jî ew e, hedîsekî dî ye ji hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Men wecede sî'eten felem yudahhî fela yeqrebenne musallana. Ew kesê ku îmkanata di xwe de bibînê, quduratî wînay maddî hebin ku karibê qurbanekê ser jê bikê û ser jê nekê, bere ev însanê hana xwe dûrî civata me bikê, bere xwe dûrî civata limêja me bikê. Fe di vir de mezhebê Henefî dibê ev jî îşaretek e, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji wî kesî re ew ê ku îmkanatî wîna hene û qurbanekê ser jê nekê, Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêjê bere xwe dûrî civata limêja me bikê, eva îşaret e, eva elamet e ku ev însanê hane. Jê tê xwestin û wacib e ji ber ku ev weîda hane wextê ku Pêxember eleyhi selatu weselam jê re dibêje bere dûrî civata me bikevê evna terettub nabe îlle li ser tiştekî ku wacib bê ne ku sunnet bê. Welakin cumhurê fuqehaa dibêjin ku udhiye hukmê wê na sunnet e. Ev xala yekem. Xala duduwa Ku win bizanibin udhiye ew berxê ku tu ser jê dikî ji bo te û malbata te ye. Yanî însanek karê berxekî ser jê bikê ew berxê ku hate serjêkirin wek udhiye wek qurban ji bo xwe û pîreka xwe û zarokî wî ne hemî jî di yek udhiyê de ne. Delîlê wê ne, ew delîlê ku ewil me anî ziman demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam di beran gurandin, beranê yekem gurand Pêxember eleyhî selatû weselam got Allahûmme hâzâ an Muhammedin we an âlî Muhammed. Ya Rebî ev qurbana hana ji bedela Muhammed û malbata wî ye. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam yek qurban ser jê kir ji bedela xwe û malbata xwe ve. Fe însanek ji bo xatirê xwe û pîreka xwe û zarokê xwe bi yek qurbanê, bi yek heywanî, bi yek berxî karê ser jê bikê. We zêdetirîn kes yanî em çend malbat karin di çêlekê de di golik golikekê de yan jî di devehekî de heft kes karin bibine şirîk. Ew jî delîlê wê ew e hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ya fi'lî ku îqrar dikir yanî tedî hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam qewlî hene wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotinekê bêjê eva hedîsekî qewlî ye. Wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam tiştekî bi xwe bike, eva hedîsekî fi'lî ye û wextê ku tiştek li civata Pêxember eleyhî selatû weselam bê kirin we Pêxember deynekê, eva hedîsekî teqrîrî ye. Fe hedîsa teqrîrî ku sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Cabir kurê Ebdullah dibêje, Wextê sulha Hudeybiye em li gel Pêxember bûn eleyhî selatû weselam, her heft kesa dibûne şirîk di devehekê de yan di golikekê de. Xala sisiye, Dema serjêkirina qurbanê. Cemî'ê fuqehaê mezahiba Muttefîq in, xîlaf li cem wana nîne, fuqehaê van çar mezahibê me sunnî, di wextê destpêka serjêkirina qurbanê, xîlaf li cem wana nîne, ino destpêka wextê serjêkirinê piştî limêja cejna qurbanê ye. Ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Înne ewwele nusukîna fî yewmîna hâzâ es-selâtu thumme-z-zebhu. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Yekemîn îbadet, yekemîn nusuk, yekemîn şeîre di vê roja me de, roja cejnê, limêje piştre gurandine. Pêxember eleyhî selatû weselam berdewam dike, Femen zebehe qeble ssalati fetilke şatu lehmin qeddemeha li ehlihî leyse minen nusuki fî şey. Ew kesê ku heywana xwe ser jê kir berî li mêj xilas bibê, fe heywanekî guran ji bo malbata xwe goşteke gurandiye, na derbasî mewzû'ê îbadet û nusukê nabê. Fe cihê îtîfaqê ye li cem fuqehaê mezahibê me sunnî ye ku destpêka wexta serjêkirina udhiya û qurbanê piştî li mêja cejnê ye. Xîlaf li ku dirê ye? Xîlaf di di wextê dawî de ye. Kengî xilas dibê? Kengê wextê dawî ye ku nema çêdibê yanî heywan bi navê udhiye, bi navê qurbanê bê serjêkirin. Xîlaf li cem fuqehaa heye li ser di re'ye. Re'ya ewil re'ya mezhebê Henefî ye û re'ya mezhebê Malikî ye û re'yek di hundir wê mezhebê Henbelî de ye. Dibêjin ku rojên. Gurandinê sê roj in, roja cejnê, roja eydê we du rojên piştî cejnê, xwe bûne sê roj. Kengî xilas dibe? Yanî mexreba roja sisiya ji eydê, roja eydê û du rojên piştî wê re. Ev re'ya ewil e, re'ya mezhebê Henefî ye we re'ya mezhebê Malîkî ye we re'yeke di hundir wê mezhebê Henbelî de. Re'ya mezhebê Şafiî, re'ya diduwa, re'ya mezhebê Şafiî we re'yek di hundir wê mezhebê Henbelî de we ew îxtiyara Îbn Teymîye de ye, dibêjin rojên gurandinê çar roj in, roja eydê û sê rojên piştî wê re gotêne naskirin bi eyyamut teşrîqi thelâthe. Ji we re wadih bû gerek fêm kiriye mezhebê ewil mezhebê Henefî ye, mezhebê Malikî ye we re'yek di hundir wê mezhebê Henbelî de. Dibê wextê gurandinê sê roj in. Roja eydê û du rojên piştî roja eydê. Qewlê di duwa, qewlê mezhebê Şafiî ye we re'yeke di hundir wê mezhebê Henbelî de ye we ew îxtiyara Îbnu Teymîye ye, bi îtîbar Îbnu Teymîye, Şeyxulîslam Îbnu Teymîye mezhebî wî na mezhebê Henbelî ye, fe îxtiyara wî ye ew jî muwafiqe li gel qewlê Şafiî de, dibêjin gor wextê gurandinê çar roj in, roja eydê we sê rojên piştî eydê gotêne naskirin bi eyyamut teşrîqî thelâthe. Xala çara, mirovê vêce go bixwazê qurbanîkê bidê, udhiyekê bidê, çi jê tê xwestin? Jê tê xwestin go tiştekî mûkî ji serê xwe û ji laşê xwe nequsênê û neynûkê xwe nequsênê. Lê ev tiştê go jê tê xwestin hukmê wêna çi ye? Xîlafa fuqeha li ser sê re'ya heye. Re'ya ewil re'ya mezhebê Şafiî ye go dibêjin mekrûh e. Go însanê go nêt kir go udhiyekê bidê, qurbanekê ser jê bikê, piştî go roja yekem ji van deh rojên meha Zulhicce derbas bûn, dibê mekrûh e pora serê xwe biqusênê yan mûkî ji laşê xwe biqusênê yan neynûkê xwe biqusênê, mekrûh e heta piştî go heywana xwe ser jê bikê. Delîlê wa jî ew e, hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam ya ku berî niha me anî ziman, Îzâ dexelel eşru we erade ehedukum en yudahhî fela yemesse min şe'rîhî wela min beşerîhî wela min beşeretîhî şey'e. Ew kesê ku nêt kir ku udhiye bigurênê piştî ku ev deh rojên meha Zulhicce derbas bûn, bere dest nedê pora xwe û laşê xwe û neynûkê xwe. Fe dibêjin hukmê wêne li gorî mezhebê Şafiî mekrûh e. Qewlê diduwa qewlê mezhebê Henbelî ye ku dibêjin wacib e ku destê xwe nediyê de yanî heram e. Ew însanê ku nêta udhiye lê anî dibê heram e ku destê xwe bidê pora xwe yan pora laşê xwe yan neynûka xwe heta ku heywana xwe ser jê bikê. Qewlê sisiye, qewlê mezhebê Henefî ye we qewlê mezhebê Malîkî ye ku dibêjin tiştek pê ve nîne, mesele caiz e, mesele ne mekrûh e, mesele ne heram e, tiştek pê ve nîne, ew kesê ku nêt anî ku heywanekî ser jê bikê, ti derdê me pê re nîne, neynûkê xwe diqusênê, pora serê xwe diqusênê, ti pirsgirêk pê re nîne, ne mekrûh e û ne heram e. Mezhebê ewil mezhebê Şafiî bû, ku ji me re got mekrûh e. Qewlê diduwa qewlê mezhebê Henbelî bû, ku heram e. Qewlê sisiya qewlê mezhebê Şafiî Henefî ye we qewlê mezhebê Malîkî ye, ku dibêjin tiştek pê ve nîne û ti pirsgirêka wêna nîne. Xala pênca, ew kesê ku udhiye vê cenêt kir û gurand, bere çawa wê udhiya xwe bikê, ber çawa tewzî bikê, ya ku naskiriye, ya ku exlebê sehabiya dikirin. Ku ew heywana xwe dikirine sê qism. Qismek ji bo xwe û malbata xwe bi kar tanîn, dixwarin. Qismek didane dost û heval û cîran welew ku zengîl bûn. We qismek didane feqîr û miskîn û hejare. Çawa ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêje, Fekulû minha we at'imul qani'a wel mu'ter. Fekulû minha, win bi xwe û zarokê xwe jê bixwin. We at'imul qani'a, el qani' el mute'effif. Ew kesê ku naçê parsê nakê, ew kesê ku li mala xwe ye sual nakê. Wel mu'ter, ew kesê ku diçê feqîr e, hejar e, çê suala haceta wî heye. Wa Îbnu Umar, Abdullah kurê Umar kurê Xettab dibêje, Wextê dehiye me dehiyê xwe dikirine sê qism. Qismek ji bo me û zarokê me bû, wa qismek ji bo dost û hevala bû, wa qismek ji bo feqîr û miskîna bû. Di vir de ez karim ji we re nuqtekê jî îşaret bikim, gelek cara kes dikevine vê şaşiyê de. Gelek cara kesin hene ew bi xwe udhiya xwe nagurênin. Dibakine kesekî bi kirê, em bêjin qesabek, cezarek, bi heq gojwara heywan bigurênê. Di vir de divê hûn şiyar bin, çênabê tiştekî ji vê heywanê, ji vê qurbanê, ji vê udhiyê ne goştê wê na, ne roviyê wê na, ne hiriya wê na, ne çermê wê na, hûn bidine wî kesê ku we bi kirê girtiye ku cezar e, ku qesab e, wek heqê gurandinê ku hûn bidinê de. Hûn dikarin tiştekî ji vê udhiyê bidine wî cezarî eger feqîr bê. Ema heqê gurandinê divê tiştekî başqe ji berîka xwe bêyî ku ji udhiye hûn bêne bidine wî na. Delîlê wê jî ew e, hedîsa ku Îmamê Elî rîwayet dike, dibê Pêxember eleyhî selatû weselam emrê min kiriye ku ez îşrafê bikim li ser gurandina devehekî udhiye û ez wî goştî bela bikim û çerm wê wêna jî bela bikim û ez tiştekî nedime wî kesê cezar ji wê udhiya hane û înema tiştekî ayrî, tiştekî başqa em bidine wîna wek heqê gurandinê. Ev nav me derbas dike xala şeşa wextê tewzî'a van goştê udhiye. Gelo vêce cîranekî min heye, ew cîranê min jî ne musulman e. Gelo çêdibê ez ji vî goştê qurbanê, ji vê goştê udhiye ez bidime vî cîranê xwe yê ne musulman. Cîranekî min êzîdî heye, cîranekî min zeredeştî heye, cîranekî min cihû heye, file heye, ne musulman e. Min îro îbadetek kiriye, ev heywana ku min ser jê kir îbadetek e. Ev îbadeta hane gelo ez dikarim beşekî jê ez bidime wî cîranê xwe yê ku ne musulman e? Cewaba wê ne, bersiva wê ne a çê dibê ku win cuz'ekî ji vê udhiya xwe win bidine wî cîranê xwe ew ê ku ne musulman e. Ji ber ku ev na daxilî wê birra ku Xwedê Teala men'a me jê nekiriye. Çawa ayeta Qur'ana pîroz me re dibêjê, La yenhakumullahu anillezîne lem yuqatilûkum fiddînî ve lem yuxricûkum min diyarîkum en teberrûhum ve tuqsitû îleyhim innallaha yuhibbul muqsitîn. Xwedê Teala men'a we nake ji wa kesên ku ne musulman in lê şerê we nekirine ne di ola we de û ne di welatê we de ku win li gel van kesa baş bin, win qenciya bi wa re bikin, win bi rê bi wa re bikin. Wa ji bir re ku însan bi wan cîranê xwe re bike ku ji goştê udhiyê jî bidiyê de. Wa heta eshabên Pêxember eleyhi selatu weselam bi xwe jî wextê ku udhiye digurandin ji cîranê xwe yî ne musulman re ji wî goştê udhiye didanê de. Çawa ku thabit e ku Ebdullah kurê Emr ibnul As wextê ku heywana xwe digurand. Qismek dişiyande ji wî cîranê xwe yî cihû re. Çawa rîwayet heye, wextê ku heywan gurandiye, ji wan kesa sual dikir ew ê ku îşraf dikirin ser gurandin û qusandin û parçekirina wî goştî, gelo we ji cîranê me yî cihû re şiyandiye? Çend cara sual kiriye. Fe jê sual kirine çi mesele ye tu lo israr dikî? Fe Ebdullah kurê Emr ibnul As dibêjê, Min his kiriye ji Pêxember eleyhisselatu weselam, Pêxember dibêjê, Ma zale Cibrîlu yusînî bil car hetta zanentu ennehu seyuwerrithuhu. Ebdullah dibêjê, Min ji Pêxember eleyhisselatu weselam guhdar kiriye ku Pêxember dibêjê, Cibrîl hingî gelek cara şîret û wesiyeta cîranê min li min dikir, ta derecekê min zen kiriye eger însan wefat kir, ev cîranê min jî wê behrekî wî hebe weke zarokê min ji wê mîrasê wî ne. Evna bi giştî mesaîlên ku girêdayî bûn bi ehkamê udhiye, bi ehkamê qurbanê. Dimênê meselekî dî, mesaîlên vêce ku girêdayî ne, kîjan heywana ku çêdibê em udhiye pê bikin yan nekin û ew heywan şert û mercê wêna çi ne, evna eger Xwedê Teala emr de heta dersekî dî mê bên ne ziman. Wa sallallahu wa selleme ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.